Li Tirkiye karvedanên rapora lêkolînê ya li ser ciwanên Kurd û Tirk didomin. Lêkolîna ku ji aliyê kompanyaya rapirsiyê MAK û zanîngeha Yedîtepeyê ve li heftê û yek bajaran ku di nav da 15 bajarên Kurdan jî hene û bi 8,000 ciwanên ku temenê wan di navbera 18 û 29 salî dane hatine kirin. Ji gelek aliyan ve tê nirxandin. Li gorî encamên lêkolîna li ser ciwanên Tirkiyê ji sedî heftê û heft point nehê ciwanan. Divê baweriyê dane ku ti partiyek li gorî daxwazên gel û ciwanan polîtikayên hewce nameşîne. Her wiha encamekî balkêş ya lêkolînê ev e ku ji ciwanên beşdar ji sedî 7.8 wan xwek netewperwerê Kurd pênase dikin. Li gorî nirxandina serokê şêwirmendiya MAKê Mehmet Alî Kulat, ciwanên Kurd li gel şert û mercên polîtîkê ewlehiyê jî xwe ji salên berê wê de tir baweyekî azad didin îfadekirin. Her wiha Kulat dide zanin ku li gorî agahiyên ku wî bi dest xistiye. Wê partiyekî nû ku piranî ji ciwanên Kurd pêk were di siyaseta Kurdan da bêava kirin. Şu anda yeni bir Kürt siyasi partinin çalışmaları yürütülüyor. Bi giştî ciwanên Tirkiye ji siyasetê nebawerin. Divê partiyên siyasî wê yekê baş binirxînin. Li aliyê din li gorî agahiyên kulîsê di nava siyaseta Kurdan de partiyekî nû ku ji ciwanan pêk tên û li ser zemînekî sekûler tê ava kirin. Qismekî ji wan ji HDP'nin em, beşekî jî ji partiyên din in. Xebatên vê partiyê bi awayekî ciddî didomin. Li aliyê din li gorî akademisyen û nivîskarê Kurd Seyfettin Neslinebî jî herçiqas gelek daxwaz û pirsgirêkên ciwanên Kurd û Tirk heman be jî ciwanên Kurd ji siyaseta hêya Kurdan acizin û daxwaza polîtikayekî nû dikin. Ji bo ku îro rewşa Tirkî tevahî jî nebaşa û civaka Tirkî bi ser netewperweriyê ve dibêjin heger ku em nasnama xwe neparêzin em têk veçin. Ev li heman bandorê li ser ciwanê Kurd jî dike. Ji bona wilo niha valahîkek di rewşa siyaseta Kurda de jî heye. Mixabin bi taybetî bawermendê Kurd îro xwe wekî nasnamekî li meclisê de nabînê. Niha lêgerînek heye, lêkolînek heye, hem şexsî heye hem civakî heye. Her wiha li gorî encamên heman lêkolînê ji du ciwanên Tirkiye yek bextewar nîne. Ji sedî heftê û şeşê wan ji bo pêşa rojekî baştir dixwazin li derwelêt bijîn. Her wiha ji sedî heştê û şeşê ciwanan jî deyndar in. Ömer Sönmez, Kurdistan 24, Ankara.